بات خوندەکارین هێژا ez mamosta Hesenim em ê îro waneya dehan ji pirtûka zimanê Kurdî refa heftan bibin. Waneya me jî îro bi navê Delal û Xoşewîstên min e. Ji xwe ev wane çi ye bêhtirî xwe li ser axaftinên Qazî Mihemed disekine dema Qazî Mihemed bihata bidarvekirin wê demê hin axaftin ji bo gelê xwe hin şîret hin amûjgerî ji bo gelê xwe got. Ev wane jî çawa weke wan ew şîretên Qazî Mihemed jmerekirine weke wane û nivîsandine. Yani bêhtir dibêje çi nû bêjin weke Kurd ji wan dixwaze ku yekîtiyê çêkin ji hev cuda nebin ji hev belav nebin zor û zehmetiyê li hev nekin mafê hevdû nexwin yani hin şîretên vê awayî Qazî Mihemed jî gelê xwe re dibêje ew jî kirine weke wane û ji me re di pirtûkê de nivîsandine. Ha em ê waneya xwe bixwînin em binerin ka Qazî Mihemed çi ji gelê xwe re dibêje ya jî çi ji gelê xwe re gotiye û pişt re jî xalên hebin pêwîstiya şîrovekirinê pê hebe em ê wan jî şîrove bikin. Pirtûkê xwe vekin ser û pela çil û duyan em ê dest bi xwendinê bikin. Delal û xoşewîstên min, Kurdistan mala hemû Kurdan e. Çawa ku her endamê malê ji bo parastina wê berpirsiyar e û yek ji yekî cavnebariyê nake, Kurdistan jî wisa ye. Eger we dît hinekan berpirsiyariyek hilda ser xwe bihêlin, bila encam bide. Kevir navêjin karê wan, bila ji bo vî karî serpereştiyê bikin. Bizanin ku birayê we yê Kurd ji her kesî dilsoştirê we ye. Eger min berpirsyariya mezin hilnedaba ser xwe, ez ê niha ne li ber piyê sêdarê bûma. Ji bo vê yekê divê ez teng nebim. Ew kesên ku bi gotina me nekirin û li hemberî me rabûn, niha li mala xwe û di nava nivînên xwe yên germ de bi hêsanî radizin. Lê em ji bo xizmeta gel niha li ber piyê sîdarê ne, eger min jî ev berpirsyariya giran nedaba ser xwe ez ê niha weke wan di xewa şîrîn de bûma. Ev şîreta ku ez niha ji we re bêjim ji ber xweberpirsiyar dîtina min a ji bo mayîndebûna we ye. Eger hevalekî din ev berpirsyarî daba ser milên xwe, niha di cihê min de ew dê li ber piyê sîdarê bûya. Ji ber vê hindî ez bextewar û dilşam e. Niha ez ê weke Kurdekî dilsoj û xizmetbexşê gel çend amûjgeriyan ji bo we bêjim. Li hemû gotinên min baş guhdar bin. Hêvîdarim ku pêşerojê de ev gotinên min pêşiya we rewşen bikin û hûn ê bi ser bikevin. Baweriyê bi Xweda, bi pêxember û pirtûkên wî bînin, hem ji bo pêwirên olî tê bikoşin û paydar bin. Yekîtî û hevkariya xwe biparêzin, karên neşayanê we bin nekin, li hemberî hev teng nebin, nemaze li hember berpirsyarî û xizmeta gel. Radeya zanist û têgihîna xwe zêdetir bikin, da hûn ji aliyê dijmin ve neyên xapandin. Qîma xwe bi dijmin neyînin ji ber dîrok diyar dike ku ew bi gelek delîl û birhanan dijminê ol, gel û welatê we ye. Ew li hember we li pey hiceta ne bi kêmtirîn gunehbariyan dikarin cezayên mezintirîn li ser we biryar bidin. Ji bo çend rojan jiyana vê cîhana bêdom nebin patexwerên dijminan. Ji ber ku her dijmine cihê baweriyê pê nîne. Li hember hevdû di hêla siyaset can û mal de xıyanetê nekin, ji ber ku xıyanetkar li ba Xweda gelek kirêt û bênirx e.
بزانن کۆ خیانەتە خاینی ڤەدگەرە سەر خودیê xwe. ئەگەر کەسێکی بێ خیانەت ئالیکاریya we kir û ji wî re bibin alîkar, nebe hûn bibin asteng û sîxurên biyaniyan. Hûn ti carî ji serhildan û têkoşînê baş nemînin, ta weke hemû gelên din hûn jî ji koletî û dîlîtiyê rizgar bibin. Malê dinê bênirx e, ger hûn bikaribin welatekî serbixwe û azad bixin destên xwe û mal û axa wî bibinîye we, hingê wê her tiştê we be. Ez ji bilî mafê xuda ji tu kesî re qerdar nînim, lê eger kesekî doz kir ku mafekî wî kêm an zêde distiyê min demaye, min têra vê yekê li pey xwe serwet hiştiye. Bila ji mîratxwerên min wergire, ta hûn nebin yek û hûn serkeftî û pîroz nabin, li hember hev zordarî û zorê rewa nebînin, xweda gelek zû zordarî û zordaran tune dike. Ev mizgîniya ku xweda gotî, xweda tolê ji zalim û zordaran werdigire. Ez hêvîdar im ku hûnê van xalan bidin berçavan, xweda we li hember dijmin û bi hêz û serkeftî bike. Her wekî Şêx Seîd gotiye, muradî me nesîhet bû û guftim hewalet bû xweda kerdim û reftim. Xwendekarên hêja vî awayî em digihêjin dawiya xwendinê jî me dî bêhtir Qazî Mihemed yanî ser çi diaxivî ji gelê xwe re digot, divê ku hûn destpêkê mafê xweda û pêxember û pirtûkên wî biparêzin û baweriyê pê bînin, ji bi hevdû re alîkar bin, ji hevdû hez bikin, asta zanîn û têgihiştina xwe zêdetir bikin ji bo ku em bêjin dijmin we nexapînin, her wiha zor û zordariyê li hev nekin. Di dawiyê de jî dibêje ku kesên zordar zû tune dibin. Niha em ê werin ser wateyên peyvan, hin peyv me re derbas bûn, em ê wateyên wan şîrove bikin. Destpêkê serpereştî tê wateya pêşengitiyê, dema em bêjin serpereştî tê wateya pêşengitiyê, yanî dema kesek pêşengitiya gelekî dike. Pêşengitî. Dilsoj ew jî tê wateya dilşewat. Amojgerî ew jî em dikarin bêjin weke şîret. Rade tê wateya astê, dema dibêje radeya zanista xwe bilind bikin, tê wateya asta zanista xwe bilind bikin. Qerdar ew jî ji xwe qerdar bi xwe ji du beşa pêk tê. Eger tê bîra we me peyvê xerûpêk hatî birin beriya niha, em bêjin ji du beşan pêk tê, ew bi xwe qerd û dar e. Qerd bi xwe peyvek xerûyê û dar jî ew jî qertafek sazker e. Her du bi hev ir peyvek pêk hatî çêdikin, dibi qerdar, lê divê de di her du tîpên de li pey hev tên ji ber vê yekê yek ji wan radibe, tenê cem e çi dibîne? Qerdar. Qerd ji xwe em zanin deyn e, qerd deyn e, yanî tê wateya dema em bêjin qerdar, tê wateya deyndar, yan jî dema kesek deynekî ji kesekî em bêjin pereyan ji kesekî distîne, ew kes jê re dibe qerdar yan jî deyndar. Qerdar yan jî deyndar. Peyva me ya dawî patexwer ew jî tê wateya qûtxwer yan jî parîxwer. Qûtxwer yan jî parîxwer. Ha jî em ê werin ser ramana bingehîn.
ئەم هەروانەیە دشخوا مراوانێکە بنگەهین دەردخن گۆری خوندن ئەوانەیە شیرۆڤێکردنەوەی ئەم دکارن بێژن بێتر وانە سەر چ سەکردن سەر شیرەت یانژی ئامۆژگاریên قازی محەممەد یعنی بکارن بێژی بکنەوە کەرامانێکە بنگەهین نویسکار شیرەتên قازی محەممەد dibêje pirsa duyem jî bibûrînin xala duyem pirsin hin pirs ser waneyê hatin nivîsandin niha em ê wan bixwînin û em ê bersivê wan li ser depê binivîsin. Pirsa yekem dibêje du amûjgeriyên ku Qazî Mihemed li gel dike diyar bike. Du amûjgerî yan jî du şîretê ê Qazî Mihemed li gel dike diyar bike. Yekî bi yek em werin wan binivîsin gelek şîret li gelê xwe kir lê ew ji me çi dixwazin tenê du şîret dixwazin em dikarin ya yekem çi digot ya yekem bi xweda pêxember û pirtûkên wî bawer bin yan jî baweriyê bînin. A duyem jî em dikarin bêjin çi? Zor û zordariyê li hev nekin. Pirsa duyem çi dibêje? Pirsa duyem dibêje Qazî Mihemed di derheqê zordarî û zordaran de çi dibêje? Qazî Mihemed di derheqê zordarî û zordaran de çi dibêje? Dawiya waneyê dişxwe me got dibêje çi? Dibêje kesê ku zordariyê dike yan jî kesê zordar xuda zû wan tune dike. Xuda zû wan tune dike. Yani em dikarin vê yekê bêjin. Dibêje ku xuda zû zordaran tune dike. Niha jî em ê werin ser rêzmanê waneyê xwendekarên hêja cem e rêzmana waneyê bi navê çi ye? Bi navê cînavkên pirsyarî ye. Cînavkên pirsyarî. Beriya niha ji xwe me cînavkî wir me got cînav çi ye? Ew peyva ku cihê navlêran digire. Ew peyva ku cihê navlêran digire ji xwe me cînavkên kesane jî bir me got cînavkên ku cihê navî kesan digirin. Cînavkên şanîdanê me birin me got ew cînavkên ku biriya wan em kesekî yan jî tiştekî şanî kesekî din dikin ji xwe me got navê şanîdanê ji şanîkirinê hatî dema tiştekî şanî kesekî dikin em cînavkên şanîdanê bikardînin. Niha jî em ê cînavkên pirsyarî bibin. Cînavkên pirsyarî ew jî bi alîkariya wan em pirsa dikin. Cînavkên pirsyarî çi ne? Ew cînavkên ku bi alîkariya wan em pirsa dikin. Yan jî ew cînavkên ku pirsa navdêr û cînavkan dikin. Weke pînase em dikarin jêrbêjin ew cînavkên ku pirsa navdêr û cînavkan dikin. Ew cînavkên ku pirsa navdêr û cînavkan dikin. Niha destpêkê cem me cînavkê pirsyarî çi hin cem me? Dema em pirsa kesekî dikin. Dema em pirsa kesekî dikin em dibêjin mînak kî avê vedixwe mînak kî avê vedixwe vê dembala xwe bidênê me pirsa çi kiriye? Me pirsa kesekî kiriye. Helbet dema em bersivê binivîsin wê ew bersiv kesek bi. Mînak Ehmed avê vedixwe yan jî Hogir avê vedixwe yan jî ew avê vedixwe yan jî ez avê vedixwim. Mînak ez avê vedixwim. Em bala xwe bidênê ya wê navê kesekî bi yan jî wê cînavkek kesane bi. Ji ber ku kî pirsa kesan dike kî pirsa kesan dike helbet bersiv wê navê kesekî bi yan jî wê cînavkeke kesane bi. Ji xwe li vê dekê cînavkek din yê pirsyarî heye, dema em pirsa kesan dikin ew cînav jî kê ye. Ew cînav jî pirsa kesan dike. Pirsa kesan dike. Pirsa kesan dike helbet bersiv wê navê kesekî bi yan jî wê cînavkeke kesane bi. Ji xwe li vê dekê cînavkek din yê pirsyarî heye, dema em pirsa kesan dikin ew cînav jî kê ye.
میناک هەمان هەڤۆک لێ ئەم تێخن دەمەک دنده کێ ئاڤ و خوار ئەم بالا خۆ بدێنێ دەستپێکی ئێمە کی ئاڤێ ڤەدخوا کینها ئاڤێ ڤەدخوا لێ دوێ دە دەمبێژن کێ ئاڤ و خوار کێ ئاڤ و خوار بەرسڤ وێ بچێ دەماز بێژم ئەز ڤەدخۆم وێ ببە من و خوار ئەم بالا خۆ بدێنێ کی و کێ هەردوو جیناڤکێن پرسیارiyêne هەردوو جیناڤکێن پرسیارiyêne و هەردووژی پرسا کەسان دەکەن لێ جوداهیا وان چییە جوداهیا وان چییە بەرسڤا کی وێ جیناڤکەکە خەروبە و بەرسڤا کێ وێ جیناڤکەکە تەواندی بە ئەگەر تێبیراوە ئەمە جیناڤکێن کەسانەیەن خەروێن تەواندیژی برمەتگویە خەرو چنە ئەس تو ئەو هون ئەم هون ئەو وشخوا ئێ تەواندی چ بوون من تە وی وێ مە وە وان ئەف جیناڤکێن خەرو ئەڤژی جیناڤکێن تەواندی بوون نەهالجە مە کی دەما ئەم بکی دپرسن دەما ئەم هەڤۆکا خوا بکی دەست پێ دکن هەلبەت بەرسڤاوێ وێ جیناڤکەکە خەروبە ئەز ئاڤێ ڤەدخۆم ئەو ئاڤێ ڤەدخۆ دو ئاڤێ ڤەدخووی ئەم ئاڤێ ڤەدخۆن ئەم بالا خۆ بدێنێ هەردەم بەرسڤاما وێ جیناڤکەکە خەروبە لێ دەما ئەم بکێ دەست پێ بکن کێ ئاڤ و خوار کێ ئاڤ و خوار وێ دەمێ وێ بەرسڤاما هەردەم وێ جیناڤکەکە تەواندی بە میناک من ئاڤ و خوار تە ئاڤ و خوار وی ئاڤ و خوار وێ ئاڤ و خوار و هەر وەکی دن یعنی جوداهیا دابەرا کی و کێدە کیژ بۆ جیناڤک و ناودێرێن خەرویە و کێژی ژ بۆ جیناڤک و ناودێرێن تەواندیە نەهاژی ئەم وەرن سەر جیناڤکا ئەمە یا سێیەم جیناڤکا ئەمە یا سێیەم دەما ئەم پرسا تشتان دکن دەما ئەم پرسا تشتان دکن ئەم بێژن میناک ئەم بێژن میناک چ لەسەر ماسەیەیە چ لەسەر ماسەیەیە هەلبەت ئەم پرسا تشتێن لەسەر ماسەیە دکن میناک پێنووسێک لەسەر ماسەیەیە پرتووکێک لەسەر ماسەیەیە ئەم بێژن لێنووسێک لەسەر ماسەیەیە چ دەما ئەم بێژن چ لەسەر ماسەیەیە هەلبەت وێ بەرسڤا وێ چ بە هەلبەت وێ بەرسڤا وێ چ بە وێ بەرسڤا وێ تشتێک بە وێ بەرسڤا وێ تشتێک بە دەما ئەم بێژن چ پاش دەریە چ لە پاش دەریە هەلبەت دیسا وێ بەرسڤا وێ ئەم بێژن تشتێک بە نابە ئەم بێژن وەڵا چ پاش دەریە ئەم بێژن ئەحمەد لە پاش دەریە یانژی زیلان لە پاش دەریە هەلبەت دەوێ ئەم ناوێ تشتێکی بێژن هەلبەت دەوێ ئەم ناوێ تشتێکی بێژن یعنی لێ دەکێ ئەم چ ئەنجامی بدەستخن جیناڤکا چ جیناڤکا پرسیاری چ پرسا چ دکە پرسا تشتان دکە پرسا چ دکە پرسا تشتان دکە ئەم بنویسن میناکەکێ دەما ئەم بێژن چ لەسەر ماسەیەیە چ لەسەر ماسەیە میناک مەگۆ پێنووس لەسەر ماسەیە یە ئەم بالا خۆ بدێنێ مە پرسا خوا بچ کرد مە پرسا خوا بچ کرد بەرسڤامە چ بوو بەرسڤامە تشتێک بوو بەرسڤامە تشتێک بوو دەما ئەم بچ دپرسن وێ دەمێ ئەم پرسا چ دکن ئەم پرسا تشتان دکن نەهاژی الجەمە چ هەی الجەمە کیژان جیناڤکا کیژان دەما ئەم دبێژن کیژان دەما ئەم بێژن کیژان هەلبەت دەوێ بەرسڤامە چتێ دەبێ بەرسڤامە جیناڤکەکە شانیدانێ جیناڤکەکە شانیدانێ ئەگەر تێبیراوە بەریان هاژی مە وانەیە یانژی ڕێزمانە جیناڤکێن شانیدانێ بر مەدگۆ جەمە جیناڤکێن شانیدانێن خەرو هەنە ئەف ژ بۆ هەیینێن نێزیک ئەو ژ بۆ هەیینێن دوور مەدگۆ چیژی هەنە جەمە جیناڤکێن شانیدانێ یەن تەواندی هەنە وی vê van ji bo heyînên nêzik û wî wê wan ji bo heyînên dûr. Halvêdekê ev cînavka kîjan, cînavka pirsiyariyê kîjan bersiva çi dike? Bersiva van hemû cînavkên şanîdanê dike. Bersiva pirsa van hemû cînavkên şanîdanê dike. Mînakekê dema em bêjin çi mînakil me hene? Dema em bêjin kîjan mînak kîjan hat, kîjan çû, kîjan av xwar, kîjan avê ve dixwe, kîjan xwarinê dixwe, kîjan sêvê dixwe. Bala xwe didênê em herdem em pirsa yani em pirsa
کەسێکی یانژی تشتێکی دکن لەوێ دەکێ بەرسڤامە وی چ بەرسڤامە وێ بجینافکەکە شانیدانی دەست پێ بکە ئەم بالا خۆ بدێنێ هەمان میناکێ مێ بنویسن ji بۆ ئەومەکە هەڤروکردنێکێ نابەراوان چیکن کیژان ئاوێ بەدخوا ئەم نفسا هەمان هەڤۆکێ بنویسن کیژان ئاوێ بەدخوا ئەمێ چ بەرسڤێ بنویسن ئەڤ ئاوێ بەدخوا ئەو ئاوێ بەدخوا یانژی ئەو ئاوێ بەدخوا بالا خۆ بدێنێ چاوە هەڤۆک تێ سازکردن دەوان بێژین کیژان ئاوێ بەدخوا تێوێ واتەیە کیژان کەس یانژی کیژان خوێندەکار یانژی کیژان مامۆستە یانژی کیژان زارۆک ئاوێ بەدخوا وێ دەمێ ئەم کەسێک گۆ پرسکریە ئەم شانی وی دکن ئەم بێژن ئەڤ ئاوێ بەدخوا یعنی تێواتەیە ئەڤ زارۆک یانژی ئەڤ خوێندەکار یانژی ئەڤ مامۆستە ئاوێ بەدخوا ئەم چ دکن ئەم شانی وی دکن ئەم شانی وی دکن بالا خۆ بدێ دەما من گوت کی ئاوێ بەدخوا دەما من گوت کی ئاوێ بەدخوا وێ دەمێ ئەم پرسا کەس دکن ئەم پرسا کەس دکن ممکنە ئەس بن ممکنە تو بن ممکنە ئەو بن ممکنە ئەم بن ممکنە هون بن ممکنە ئەو یا پرژماریە بێ لێ دەمان بێژین کیژان ئاوێ بەدخوا نابێ کۆ ئەس بێژم ئەس ئاوێ بەدخۆم لێ دەکێ دەما کەسێک گۆ پرسیە گوتی کیژان دەما گوتی کیژان یعنی نەپرساوی کەسی بخۆت کرد تەنێ ئەمێ شانی وی بکن ئەمێ بێژین ئەڤ ئاوێ بەدخۆ یانژیش بۆ کەسێکی دوور ئەمێ بێژن ئەو ئاوێ بەدخۆ دەمان بێژن میناک مامۆستە دەرباسی ڕەفێ دەبێ خوێندەکارێک ژێر بێژن مامۆستە پرتووکا من li cem te ye yan jî pirtûka min ser maseyê ye wê mamoste bêje kîjan pirtûka te ye kîjan pirtûka te ye bala xwe bidînê çi pirsê dikir dibêje kîjan pirtûka te ye wê demê xwendekar pirtûka xwe şanî mamoste dike wê bêje çi wê bêje ev pirtûka min e ev pirtûka min e yan jî eger ji cê xwe dibêje pirtûk wê dûrî wî be wê bêje çi wê bêje ew pirtûka min e wê bêje ew pirtûka min e madam ceme em giyan çi encamê kîjan pirsa çi dike kîjan pirsa cînavkên şanîdanê dike pirsa cînavkên şanîdanê dike dema wek mînak me got mamoste pirsiş xwendekar kîjan pirtûka te ye wê bêje ev pirtûka min e yan jî ew pirtûka min e wê demê wê cînavka şanîdanê bikarbîne niha jî dema em cînavka xwe ya kîjan em wê bitewînin nema got cînavkên şanîdanê ê xwarû ev û ew e cînavkê ê şanîdanê ê tewandî çibûn vî vê van wî wê wan ev hemû cînavkên şanîdanê yên tewandî ne niha heger me cînavka kîjan tewand helbet divê cînavkê me ê şanîdanê jî tewandî bin weke mînak me digot kîjan avê vedixwe ev avê vedixwe ne heger em bêjin kîjanî av vexwar em pirs dikin kîjanî av vexwar kîjanî wê demê em nabêjin ev av vexwar em ê bêjin vî av vexwar vî av vexwar em pirs dikin em bêjin kîjanî av vexwar me cînavka kîjan tewand vê de cînavka ev jî wê bê tewandin wê bibe vî cînavka ev wê bê tewandin wê bibe vî bala xwe dinê me kîjan pirsî me bi ev bersivan me kîjanî pirsî me di vî bersivan û ji xwe dema em bêjin kîjanan em ê bi van bersivê bidin dema em bêjin kîjanê em ê bi vê bersivê bidin niha jî em ê werin ser cînavka me ya dawî dema em bêjin yan jî em pirsa hejmarekê dikin dema em pirsa hejmarekê dikin em çi bikartînin cînavka çend ji bo çi ji bo dema em pirsa hejmarekê dikin mînak çend em çi mînakê binivîsin çend xanî ava dikin niha çima em bêjin cînavkên pirsyarî me got cînav destpêka dersa cînavkan me got çawayî cînav kişûna cihê navdêran digire cînav kişûna cihê navdêran digire li vê de em bêjin cînavkên pirsyarî
جینافکên pirsiyarî ji ber ku em wan li şûna navan dadînin ji ber ku em wan li şûna navan dadînin mînak em nabêjin çend karkeran xanî çend karker xanî ava dikin em nabêjin çend karker xanî ava dikin em bêjin çend xanî ava dikin yanî xelas dema em bêjin çend xanî ava dikin xelas wê wateyê em pirsa karkeran dikin ji ber vê yekê ne pêwîst e em navê karkeran deyînin ji ber vê yekê bêjin cînavk ji ber vê yekê em bêjin cînavk yanî wek mînaka dema me ser kîjan axivî em nabêjin kîjan xwendekar avê vedixwe yan jî kîjan zarok avê vedixwe yan jî kîjan em tenê yanî dema me got kîjan tê wê wateyê ku em pêwîstiya me bi bilêvkirina yan jî zimankirina wî navî tuneyê em wî navî bi nav nakin ji ber vê yekê mademî me ev peyv li şûna vî navî nivîsandiye wê demê em bêjin cînav çima ji ber ku cihê navekî girtiye yanî me negot çend karker xanî ava kirine tenê me got çend xanî ava dikin yanî peyva çend li şûna navê karkeran hatiye wek mînaka din jî dema me got mamosteş xwendekar dipirse dibêje kîjan pirtûka te ye vala xwedinê dibêje kîjan pirtûka te ye negotî kîjan pirtûka te ye tenê gotî kîjan pirtûka te ye ji ber vê yekê kîjan şûna navê pirtûkê girtiye ji ber vê yekê jî em bêjin cînav û çima em bêjin ê pirsiyarî ji ber ku duriya wan re em pirsan dikin namê vegere ser cînavka xwe ya dawî me got çend xanî ava dikin em bala xwedinê bersiv wê herdim çi be bersiv wê jimarek be 5 xanî ava dikin yan jî 6 xanî ava dikin yan jî em bêjin 1 xanî ava dike 3 xanî ava dikin herdim wê jimarek be herdem wê jimarek be ew jimar ji xwe bi nivîskî tê nivîsandin mînak em bêjin 4 xanî ava dikin 4 xanî ava dikin ev jimarê ê ku bi awayê nivîskî tê nivîsandin ev jimarê ku bi awayê nivîskî tê nivîsandin em ji war dibêjin cînavkên jimarî çima cînav û çima jimarî cînavk ji ber ku dîsa cihê nav girtî me negot 4 karkeran xanî ava dikin me wilo negot me tenê got 4 xanî ava dikin dema 4 şûna cihê navê karkeran girt wê demê bû cînav û çima jimarî ji ber ku jimara wan diyar kir ku 4 karkerin ji xwe navê karker nehat nivîsandin peyva 4 li şûna wê hat nivîsandin ji ber vê yekê em bêjin cînavkeke jimarî madem li vê delcê me çend cînavkek pirsiyariyê ye pirsa çi dike pirsa cînavkên jimarî dike pirsa cînavkên jimarî dike mînakek din dema em bêjin çend li kolanê dimeşin yanî xelas tenê em dipirsin çend kes li kolanê dimeşin lê em peyva kes bi kar nayînin tenê bêjin çend li kolanê dimeşin em ê bêjin 5 li kolanê dimeşin 10 li kolanê dimeşin 7 li kolanê dimeşin herdem wê jimarek bêgotin ew jimar bi awayekî nivîskî tê nivîsandin em jê re dibêjin cînavkeke jimarî ji xwe weke cînavka kîjan cînavka çend dema tê tewandin cînavka çend dema tê tewandin bersiva wê jî wê cînavkeke jimarî tewandî be mînak em bêjin çendan heman mînakê me binivîsin çendan xanî ava kirin çendan bala xwe bidênî çendan xanî ava kirin ji ber ku me li vê dekê me cînavka xwe tewand bû cînavkeke tewandî helbet wê bersiva wê jî tewandî be em nabêjin 4 xanî ava kirin em ê bêjin çi em ê bêjin çaran xanî ava kirin çend xanî ava dikin 4 xanî ava dikin çendan xanî ava kirin çaran xanî ava kirin dema bersiv tê tewandin helbet divê ku dema pirs bê tewandin helbet divê ku bersiv jî were tewandin vê awayî xwendekarên hêjam dighêjin dawiya arîsmana xwe û em her wiha dighêjin dawiya waneya xwe jî spas ji bo temaşekirinê bimînin di kêf û xweşiyê de